Min divêt ez te bibînim. Wekû berê te di dergûşa dilê xwe de bihejînim. Sebra xwe bi wan çîrokên bê dawî bînim. Çîroka te pir dirêj e. Şerm neke tu çi bêjî bêje. Dinya xirab e û şev jî dirêj e. Ez bi qurbana te bim. De ka ma girekî pêxînin derdê xwe di nav de bihelînin rojên berê li bîra xwe bînin. De ka em gulekî biçînin di daristanê de ewa ku bi rondikên me hatiye avdan. Em gihand zemanekî ku mirin û kuştin ji ber me baz dan. Xwe li ber êşa me negirtin, dûr ketin bi lez û bez. Mirinê got ya nikare rake vî barî. Ma gelo tu kevir î, yan tu polat î, yan tu tehtolat î? Ne yek ji wa me. Ez xemgîn im, dilbirîn im, ez mezlûm im, ez xwe di çavên zarokên guneh de dibînim. Ez di bin baranê de dimeşim ji ber ku ti kes çavê min bi şil nebîne. Ji ber ti kes nebêje tu rondikan dibarîne. Pir dibêjin min xwe neqehrîne. Rake barê min tê bizane çi hatiye serê min. Agir girte konê min. Ez nabêjim mal ji ber ku min nînin dost û heval. Hevalê min bûne dostê beyrîka min. Ne hevalê min. Çend gotinên dawî ez ê bêjim. Hevaltî, biratî, hezkirin giş bûye ne ji bo ehtiyal. Bila xirabe zeman, çêtir e winda bibe dîn û îman. Bila xirabe zeman, çêtir e winda bibe dîn û îman.